ورا خوش به تماشاوان این هیجا به برنامه هلوس ام وی هفته دی سال پیش بریوانه امی دی سال پیواجوی با خفن جبر کد هندره وی هفته دا گلک یشدان نو قومین لسر چارچوبه قانون که دی آخافتن ام دکارم ببیجن چارچوبه قانونی کو گل بنده لالی دنجی مراخت که کدناوا وی چارچوبه قانونی دا چه هیه و که تیزانین داخویانین اردوغان هبون دیساین دم پارتیه هبون امی وانا ایرو گشکی لسر وی ماسه به میوانا خوره گفتگو بکن تماشوانین هیجا لالی دنا گلی دی دبیجه کو بسه کو تنی داخویانی دین داین بسا هین تشتان تین کرن او دخوازن کو ایدی گاوین بر بچاف بین آوتن ام وی یکی جی ببیر بخینون کو گل وی سبه هم لترکیه سبه و دسبه داویا هفته آنگو لإستانبول دیسا لمرسینه لآمده و لوانه و در کوین کولانان میتینگین آزادی و بین لدار خستن جبونا آزادی ری بری گلی کرد دیسا جبونا ستاتویا گلی کرد اف میتینگ و پیک ورن جخوا و جن تی وی ام وی جی جبوی و بشوپینن تماشاوانین هیجا لالیه دن و روجا یک شمی لسویسرایی جنین کرد دیسا دوستن خو دیسا ری خستن و دری ورنگل هفدو جبونا سیزدمین فستیوالا ساکینه جانسز آکو به دروشمه انها دماجنی تیل دار خستن امیوان یکان ایشف به میوانین خوره با خفن لی از دست که ببیجم دلگه شاریان بخیراتی برنامه خیران در بزرگ سپاس و لسویس ریجی اگر میوانا ما آماده به بله دکیلیم پیشتا اگر کو میوانا میادنجی آماده به امی درباری فستیوال دیسا آمده کاریم فستیوالی داجی میوانا خواج و دری بگیرن و پیکو هم بزانه بن که اصلا آمده کارین وان چنه به روژان دیسا به میهان جن آمده کاریه دکن تماشوان نهیجا امی وان جی بوارا پاروه بکن ام بزورن ورن استودیوی بری دلگش هم تدست بی بکن نها بحثا چارچوبه قانونه که تکرن و وی هفته جی گلک داخویانی هاتن داین گلی ما جواکا مجویه کی مراخته که گلو اف چارچوبه قانون تی چوا تی دهندری خدا چه دحوینه ام هنه کی ویای و بکن اره گرینگ راستی او چارچوبه یاسا نها بلکه هری زده روژاوا گلی کرد و ترکیه یک و وسا مشغول دکه و هر کس مراخت که و دپرسه راستی و چه ببه یعنی او چارچوبه یاسا و درکبه در نکبه اگر درکبه سرچه اساسی درکبه نواروکاوی چه ببه tabi vana rastî girîngin ama berî ez dixwazim viya jî bibêjim tabi ji bo ku çarçeve yasayekî derkeve divê berî her tiştê xwediyê meselê yani muxatabê vî meselê yê ku dixwaze pirsgirêkê çareser bike birêz rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan ra hevdîtinek çêbe niha ez çaş nebim mehekî çê bû dîsa hevdîtin çê nabe herî dawî şande çûbû hevdîtin kirbûn li ser vê esasê şandeya Dem Partiyê İmralî hat daxuyanî da û li ser vê esasê hinek hevdîtinan kirin bi vî ve awek çêbû yani wisa hewildanek çûndin hatinek wisa trafîkekî dîplomatîk çêbû lê 24 Gulanê vir ve dîsa rawestiya yani hevdîtin û çûndin hatin û agahî rawestiyan ez dixwazim li vir dest pê bikim eger destpêkê çarçeve yasayekî eger derkeve gerek ev tecrida ku li ser İmralı û rêberê gelê Kurd tê kirin pêwîste rabe yani ji ber yasa destpêk li vir da dest pê dike çünkü yê ku pêşniyar dike yê ku tekoşîn dike yê ku di nava hewildanê de ye pirsgirêk çareser bike pêvajiya civaka aştî û demokratîk bi rê ve bibe û avadan bike rêbera po bixwe İmralı ye lê İmralı her tim wek yani pergala İmralı yê tecrîtê her tim wek awek ye wek çawa bêjim qozekî ye destê dewleta Tirk da kengî dixwazin derî vedikin kengî dixwazin digirin bi hewce nake tiştek jî bibêjin ji bo wî
destpêkê ez nîzîkatî li beramberê îmraliyê girîng dibînim ji bo vî yasayê yanî. Eger nîzîkatî li beramberê îmraliyê rast bi wî demê çerçeve yasa jî wê çerçeveyekî rast da were nîqaşkirin an jî were diyarkirin. Niha nav li ser e ev çerçevek ye. Yani yasayekî bingehîn nîn elbette ki. Ama pêwîstiyekî bi vî awayî heye. Yani pêwîst e di qanûnan da hinek tişt destpêkê wek gav avêtinek çê bibe. Yani em wek mînakê civakî bidin, eger tu dixwazî malek çê bikî, tu destpêkê ban çê nakî, yani ji jor dest pê nakî. Tu destpêkê diçî, bingehê wî çê dikî, qolonê wî datînî, yani dîrekê wî datînî, pişta ser wî çiqas bixwazî, tu dikarî îdî qat an jî bîna mal ava bikî. Eger bingeh temel sağlam bi, binesaziya wî baş bi, ew çiqas erdheş çê bi ya da çend çiqas giranî jî bê ser wî hil naweşe. Niha çerçeve yasa jî mirov dikare bişibîne viyekê. Yani wek teşbîhekî be eger, wek şibandinek be. Ev çerçeve yasa li gorî qanûnên giştî navnetevî û ya da ê dewletan da yani yasa zagonên heyî da ji ber hinek tişt heye rê nade tu hin gava bavêjî. Mînak niha li Tirkiyeyê heya niha jî heya vî gavê jî dema tê nîqaşkirin bile ev çerçeve yasa wek çi tê gotin terör bi nav dikin. Heta tê gotin ki işte navê vî ew ê bile yani hani dibe terörsüz Türkiye yani Türkiye'ki bê terör. Niha tu navê vî bile wisa lê dikî. Xwezayî yani hinek tişt wê rast nebin ez wisa bêjim belkî mirov dîsa dikare bê ser mesela wî. Ama ji ber pênaseyekî te yê terörîzmê heye ya da pênaseyekî te yê yani li beramberê vî tekoşînê nenazkirinek heye, qanûn hemû li gor vî hatine amadekirin ya da makezagon. Pêwîstiya vî guhertinê heye. Pêwîstiya gav avêtinê heye. Ji bo wî divê îradeya siyasî, ango ji vî re tê gotin parlamento meclîs, di warê siyasî da ama warê qanûnî jî da, hukukî da jî destpêkê siyasî û piştre hukukî hin biryara bide. Ji bo ku bikaribe pêşveçûnek çê bibe. Ev çerçeve yasa jî işte bingehî vî tiştê wê ava bike. Mînak wê îdî yani li gor awê bi dibên nîzîkî hinek derdor dibêjin heft heşt xalin, hinek derdor dibêjin 10-12 xalin. Sadî sad em nizanin elbet çend xale çünkü hê tam zelal derneketiye hê nîqaş gotegot li serin. Li encam da çi dibe bila be ev xalên ku hatine diyarkirin li ser nîzîkatî û ferasetek li hevkirinê gerek çê bibe. Niha aliyek heye ku bi salan e ev nîv esir e yani nîzîkê 52 sala tekoşîna azadiya gelê Kurd dide. Siyasî, çekdarî, çandî û her wekî din tekoşînek dide. Aliyek din jî heye li beramberê vî tekoşînê bi her awayî, bi her rêbazê ser da diçe êriş dike, qetil dike, tune dike. Heya niha wisa bûye. û nekariye ser bikeve, nekariye bin bixe. Niha gihîştiye wî astê ku ev pirsgirêk wek rêberê gelê Kurd gotî, wek Birêz Ehmed Türk jî anî ziman rastî pir bi qîmet bû axaftinê wî. Pirsgirêka Kurd, Kurda ava nekiriye. Nekiriye. Ama pirsgirêka Kurd îro em in. Ehmed Türk got li min mêze bikin. Ez im pirsgirêka Kurd. Erê yani her yek ji me mêze bike em im pirsgirêka Kurd. Çima em in pirsgirêka Kurd? Çünkü em ne emin. Em hatine tunekirin, tune hesibandin, ji nedîtî ve hatine dîtin. Zimanê me heya îro bile fermiyeta wî nîne yani. Berê yekçara jî di nava gotinê xwe da wisa dibêne. Dibêne yanî Kurd karî bûn bibin serokûwezîr, Kurd karî bûn siyasetê bimeşînin. Lê Kurdên ku li gorî çarçûveya wan, li gorî nêrîna wan bû ne wisa? Ne tinê li gor nêrîna wan bû. Kurdê ku
وک ترک دهات دیتن بله. یا از میناکه کی بچوک بدم بلکی هنی پر او به روژاوین ایرو وجی گریدایی دادی اف نها لجیهان دا فوتبول تلیستن بله. لوی دره دا گنجکی کرد یکو هنی وک همولاتی ترک بخوا فرمی نه همولاتی ترک اما yani babi wî ji ber ku li wî derê kütükî wî heye ya da nasnama wî ê malbatî li ser welatiyê Tirkiyeyê ji bo wê ev qas qiyamet çêbû. Çima? Ji ber ku ew genç Deniz e navê xwe. Deniz dibêje ki ez eslê xwe Kurdim. Kurdim. Ji bo wê qiyamet rakirin. Çima? Yani ne rast axivî? Dirawa kir ya da xwe înkar bikir be gote ez Tirkim ne Tirkiye? Ne Türkiye yani. Genceki dey babê xwe ji dey babê xwe eslê xwe Kurd e û bi xwe jî li Tirkiyeyê dayîk nebûye li Almanyayê dayîk bûye hem welatiya Alman e. Çawa ku Kurdekî li Enqerê dayîk dibe li İstanbulê dayîk dibe ama hem welatiyê Tirka tê hesibandin ew jî li Almanya dayîk bûye hem welatiya Alman tê hesibandin ama ragihandina Tirkiyeyê raya giştî yê nîjadperestê Tirkiyeyê qiyamet rakirin. و یه هری باش یه خواست بچکی او جی بکه دبی یعنی شخوارا وسا دبیجه اصلی من کرده اما یعنی ترکیه یه هری باش بیا کر کردکی ترک کردکی ترک yani hani pır saate bersi vavi ez dibêjim eve yani kurdekî Türk erê dikare bibe serok vezîr jî dikare her tişî bibe yani niha îro Hakan Fidan hevdîtinê dike li Kanada bi navê Tirkiyeyê bi navê vezîr bi navê berpirsiyarê dewleta Tirk eslê xwe Kurd e eslê xwe ama bi xwe ne Kurd e yani erê yekê wisa tabii ki wê her deverê dewletê mekanîzmayî wî de cih bigire dikare ew derfetî wî hebe ama yekê ku xwara bêje yani Birêz Ehmed Türk çend sal heye yani îdî rastî hingî pirsgirêkê wînê tenduristî jî heye di nav vî tekoşînê de rastî emrek derbas kir lê heya niha bile dibêje ki pirsgirêka Kurd ezim çünkü yani ne zimanê min heye ne nasnama min heye ne ez hatime qebûl kirin tu tiştekî min nîne nehatiye pejirandin pekî heya îro bile Ehmed Türk yani wek serok şaredariyekê hatiye hilbijartin fermî ama ne ser erkê xwe ye ji ber şûnawî qeyyûm hatiye hatiye dagirkirin cî işte eger demokrasî hebûye wê wisa bûye ji ber çima Ahmet Türk ne gotiye ez Tirkim mesela hemû bidîna min ev qas basît e yani ji bo vê erê ev çerçeve yasaya ku derkeve yani hêvî heye ku pêşiya va tişta bigire yani ev gotin wisa belkî ji bo dev bilêvkirin wisa hesan be ama ji bo jiyanê pir zehmet e ji ber dewletek heye beramberê te va 100 sala dibêje tu tuneyî va 100 sala ji bo te îmha bike tu nebike qir bike her tiştê dike her tiştê dike lê encam da wek gotinekî wisa nav bankê Kurd heye ya nekarî tu nebike xwelî serê xwe kir çünkü encam da ew bi xwe jî ber bi tunebûnê ve diçe ber bi tunebûnê ve diçe rastiyek bi vê awayê heye em bizverin were ser gotin û daxuyaniyên Erdogan yên vê dawiyê derbarê vê pêvajoyê de ew jî dibêje ku em ê zêde vê pêvajoyê dirêj nekin behsa vê yekê dike û dibêje em ê viyayê bibin rojeva meclîsê em hinekî li ser viyayê jî biskinin ji ber ku behs tê kirin ku wê îro sibe yani di nava van rojana da ev reşnivîsa yasaya çarçûveyî wê di destê wî de be du rojî biçe meclîsê belê erê gotinekî bixêr kir wisa got got tiştên bixêr ê baş yani mirov zêde dirêj neke talûq neke baş e erê gotin kî dibe bila be hani insanê şaş jî gotinê rast dikin ye erê kiryarên Erdogan şaşin ama ev gotin cî de ye tiştê ku tê de xêr û bêr û bereket hebe pewîst e mirov lez û bez viya pêk bîne û di vê karê de jî xêr û ber heye yani aştî heye û daxwaza
مروین کو به سالانه اش دکشینن به سالانه تکوشینی ددن داخواز دکن کی کوک مروا جیان بکن yani ji bo pêk were erê gav avêtinek pêwîst e ji bo vê rast e pêwîst e biçi meclisê yani ne şexsek tinê ne serok vezîr yani Erdoğan jî bi Tirkiyeyê çiqas serweriya xwe çêkirî jî bi fermiyeta vî ava nebe encam nagire ji bo wî pêwîst e ev yasa yani wek çerçeveyê ku hatiye diyarkirin îdî çend xal bi pêwîst biçe meclisê parlamentoyê li wî derê biryar were dayîn û warê hukûqî îdî dest pê bike erê ji bo vî lezbûyîn pêwîst e çünkü her rojê ku diçe ji jiyana mirova diçe bi dijminatî diçe bi yani ji bo vî xêrxwazî yani eger em wek ew civakî bibêjin xêrxwazî rastî lez û bezbûyîn dixwaze lê rastî ewana çiqas di vî mijarê de lez û bezin ez nizanim yani civak em dikarin bibêjin ku di daxwazê xwe de ji xwe diyar e û dibêje viyêtîne ziman me got ku em ê piştre werin ser van çalakî û mîtingên bênkirinê jî lê heman demê de dem partî jî li aliyeke lêgerînê wî heye û di vî warî de jî dixebite herî da wî jî daxuyaniya hevseroka dem partiyê Tülay Hatîmoğulları hebû û digot îdî ku êdî dema daxuyaniyan qediyayê dibe gavên berbiçev bên aftin tamam niyet tê gotin lê pratikê de tiştekî nayê nîşandan li aliyê din jî tê gotin ku erê ev yasa çarçûve wê jî sedî bîst be lê li hêla dana jî sedî heştê jî pratikirina vê yekê vê meseleyê derbasî pratikkirinê van pirsgirêkana çareserkirinê têkirinê tu viyê çawa dinirxînî erê tam jî tê vî gotinê te gotinek kir tu dixwazî xêrek bikî pêwîst e îdî yani gav bavê jî hereket bikî yani tinê li ser lêv li ser gotin ev tiştên ku tu dixwazî pêk bînî nemîne yani tê wate ye ku rast e tiştê ku wek biryar hatiye dayîn encam da pêwîst e û rastî ve encamekî erînî bi xwe re bîne divê em lez û bez gava bavêjin û şandina vî çerçeve yasayê jî elbette destê desthilatdariyê de ye yani ji bo wî daxuyaniyên ku di aliyê dem partiyê ve ya da serokê ve ya da kesên siyasetmedar nivîskar û akademisyenan ve tê dayîn cî de ye yani gelek tişt hat gotin gelek tişt hat ziman lê heya niha rastî diviya ba ev çerçeve yasa derketiba lê eger derneketiye gelo berpirsyar kî ye berpirsyar civak e dayîkên aştî ne gerîlayên ku hatin merasîmekî çekê xwe şewitandine PKK'ya ku xwe fesih kir îdî wek fermiyetê de îlan kir ku şer naxwazin daxwazê aştiyê dikine kîne yani an jî hikûmeta ku îro li ser erk e desthilatdariya bin desthilatdariya wî de ew pêwîst e pêk were û ev yasa qanûn derbikeve û civaka Tirk giştî raya giştî hemû bi vî yekê bidifhemkirine kî berpirsiyar e yani niha li vî derê tabii ki berpirsiyartiya hêzên desthilatdar ango hikûmeta Tirkiyeyê sereke ye niha hemû wext ji bo rayedarên AKP'yê dîtir jî gelek axivên di vî dema çûyînê de Ömer Çelik jî televizyonekî re axivî bû li vî derê bi ısrarla vî yekê tanî ziman yani digo rast e em ê gav bavêjin em di nav hewildanê de ne û em dixwazin heya dawiya tîrmehê vî bi encam bikin erê tiştên wisa erênî jî digot lê balkêş bû di hemû gotinê xwe de bi ısrar bi nevî xet dikir digo herkes me tewanbar dike dibêje hikûmet ew ê xwe pêk nayîne lê na ne rast e yani PKK gavên pêwîst navêtiye çekê xwe bi temamî bernedaye
بله و هم وقت از دخوازم ویه که جی بنوی خیز بکم او جوینا اولکاریا بلند یه وک انی ترک دبن مگه که چی بو هزین ارتشه دا خویانی دان راستی من شوپاند مثلا به سالانه ev sazî encamê civînê xwe par vedike bi salan heman taslak tê gotin destpêkawî işte dibêjin li beramberê terorê tekoşîn dayîn li beramberê hêzên çekdarî yanî wek PKK tasfiyekirina wî yani ez rastî wisa matmayî me bigo eceba vana ev qaz nezanin yan wek dibe taslaqekî fermî wisa hatiye amadekirin tinê dîroka wî tê guhertin servîs dikin yan saziyekî wisa çawa dikare bêjî kî tasfiyekirina PKK PKK bi xwe xwe fesih kiriye yani tu rêxistinekî saziyekî artêşekî tu dewletê yani rêve dibî artêş rêve dibî ama tu nizanî PKK xwe fesih kiriye tu dibê tasfiyekirina PKK yani PKK îdî dibêje ez nînim yani wek rêxistinekî tu bixwazî jî naxwazî jî ez ji vî pêvajiyê derketime ketime pêvajiyekî nû û li vir de min PKK fesih kiriye. Tu behsa çi kîjan PKK dikî? Kîjan tasfiyekirinê dikî? Kîjan tekoşîna li dijberê terorîzmê dikî yani wisa dibêje ya. Êniha li vê derê divê dîsa em vî pirsê bikin gelek car ez tînim ziman yani gotina terör, terörizm, terörist kiye li vir da? gelê Kurd ji vê geleke eceze û her carî jî tîne ziman me jî vê wek televîzyon jî per cara hanî ser ekrana û beriya mêvanên me jî beriya bernameyên me nêrînên xwe di vî warî da gotin ku yani em kesên ku her tim li ser wê ertnigariyê bûne di avakirina vî komarê de jî me ciyê xwe girtiye lê dûra ker li pişta me ketiye yani kiye terör? Erê yani bi vî nîzikatiyê bi dîtna min diyar e yani tiştên herî rehet û basît raşkirin e. Tu dikarî mesela spî bi rehetî reş bikî ama reş tu nikarî zû zû spî bikî. Erê tu dikarî ama pir zehmet dem jê re dixwazim. Ji bo wî tiştê herî basît e yani tu reş bikî. Ya da tu hani dibêjin ya tiştekî te dît tu jê aciz bî tu bi gotinekî ya dirawçî derxînî ya da ya wek di nav civakê da rûreş bikî. Ev meseleyekî wisa heye. Niha rastiyekî bi vî awayê heye. Eger hikûmeta Türkiye'yi yê desthilatdariyê wan di vî meselê de heya vî demê ez wisa eşkere bêjim heya vî demê wek gotinê Erdogan kirî işte lez û bez bikirbana gav bavê dibana wek Ömer Çelik gotî işte rastî dixwazin gav bavêjin pêş da biçin û ev ji bo Türkiye wê gavên erînê bixwara bîne. Belê dîsa xaftinê evkan ala hene derbarê vî pêvajiyê de hani her wisa dibêjin ki em ê bikin û bikirbana. Hani tamam hûnê bikin yani. Peki kî pêşiya wan girtiye? Gelo kî pêşiya wan girtiye? Ji bo ku ev çerçeve yasa dernekeve ya da ji bo ku pêvajo yani pêş nekeve kî pêşiya wan bûye gelem. Niha bi dîtina min li vir da mesela civîna ku yê NATOyê çêbijî pir rolekî girîng dileyîze ev civîn li Enqereyê were li darxistin. Türkiye elbette ki hêzekî NATOyî ye hêzekî NATOyê yê xurt jî bi salaya ji ber wek hêzekî artêşî bi beramberê Gerîlayê Azadiya Kurdistanê şer dike xwediyê ezmûne ji bo wî di nav artêşa NATOyê de rastî artêşekî bijare ye. Ji bo erê ev milekî lê ev civîn di vî demê de mesela li Enqerê çêdibe ev lûtkeya ku li vir kom dibe çiqas ez bêjim tesadüf jî be gelo tesadüf e ama
biryarê ku li vir derkeve wê pêvajiyê bandor bike. û biryarê desthilatdariyê jî bandor bike. Di heman demê de hîn daxuyaniyên Trumpên derbarê Tirkiye de jî hebûn. Heta derbarê Erdogan û beriya Trumpê ku Erdogan hîn caran wisa rexne dikir vê carê jî wî diparêze û weke ku diyariyeke wî yan jî sürprîzeke wî ji bo Tirkiye hebe hîn tiştanî ziman tu viyayê bi civîna NATO û bi vê pêvajoyê re çawa girê didî? Yani belki ji bo Trump ez dikarim vî bibêjim wek kes ez bixwe gotinên wî pir yani çep û rastî wî ji ber ku ne diyar e pir ciddî nagirim wek şexs dibêjim ama encam da dewletekî temsîl dike, hikûmetekî temsîl dike, Amerîka temsîl dike. Ama yani meselê Trump gelekin gotinê ku dike û kiryarê wî jî yê ku pêra derdikevin hene. Yani çep û ez wisa bêjim çep û rastî wî ne diyar e dibe tiştekî ku Tirkiye qet bendê nebijî bîne pêşiya wan. Mîna ku wek qartê Kurd ya da Rojava ya da tiştek cudatir ez wiyan nizanim. Ama dibe yani tiştekî wek sürprîzekî li beramberê Tirkiye bike dibe ku tiştek jî nebe yani. Evana hemî ew in çünkü gelek car tişna tîne ziman dibêje ama binî wî de tiştek dernakeve. Di vî mijarê de yani Trump belkî di vî pêvajiyê de wek aktorekî pêwîstiya Amerîka pê hebû ku bikare bi aloziya cîhanê hîn zêdetir aloztir bike li rojhilata navîn de û cîhanê de serweriya xwe û desthilatdariya xwe hîn zêdetir belav bike berbelav bike pêwîstiya wan bi zilamekî bi vî awayî hebû ku rastî hem di warê siyasî hem di warê jiyanî û civakî de ewekî xwe nîne wek karakter seknekî xwe yani di nav civakê de ewekî xwe nîne hani rêzekî xwe nîne tinê niha wek çawa bêjim kesekî ku ji hêzên hegemonyayê ve tê birêvebirin ya da pêwîstiya Amerîka bi vî kesê heye ku vî pêvajiyê ku ji bo xwe pîlan kirine dîzayna ku dixwazin taybet rojhilata navîn de bikin ev pêvajî bi vî kesê ve rêve bibin. Dem hani hêzên desthilatdar wisa dikin hin kesa derdixînin pêş bi wan ve pêvajiyê ku dixwazin rêve dibin ji xwe baş bi baş e yani pêvajî baş bû êwan e xerab jî bi sûcdarekî hazir dikin. Ji bo wî niha Trump bi dîtina min hinekî bi vî awayê tê bikaranîn. Ji bo wî tabii ki Türkiye pêşiya wî çi hebe ne diyar e ne tenê ji bo wî ve girêdayî niha rojhilata navîn kelî bi kelî guhertina ra rûbirûye wek dibêje wek xazanekî her tim havagerin dikele û çi bikeve nav da jî dihêre yani tiştekî bi vî awayî ye. Rewşa rojhilata navîn hemû welatan da diyar e. Türkiye ji xwe pir ditirse di nav vî gengeşiyê de di nav vî aloziyê de wê çawa rastî serlinga bisekine çawa hebûna xwe yekîtiya xwe û welatê ku niha tê de dijî yekpare bihêle mesele û pirsê herî girîng ji bo Tirkiyeyê divê ev bi û evana jî tabî vî yekê dipirsin û hewl didin ki vîya biparêzin. Ama rastî çiqas wê bikaribin biparêzin bi vî eger guhertina ferasetê çêne bi vî ferasetê heyî wek feraset û nêzîkatiya her tiştê raşkirin û wek terör îlan kirin û li beramberê tevahî civakê şer îlan kirin mesela şerekî muazzam şerekî taybet li beramberê civaka tevahî Tirkiyeyê ne tenê Kurd taybet xwe bi salan e robrî vî tiştê ne. Tişta ku bi Kurda dest pê kir em îro dibînin mînak bi partiyên mîna CHP berdewam dike dîsa bi naxwazin bibêjin rêzîkirina civakî lê mixabin yanî hîn tiş hene ku civakê dirêkî armanc digirin. Belê wisa ye mesela niha li
Türkiye'de ve demin Davit'ini emmeze bikin. Minakeke erini gelo emle bigerin eme çi bibinin. بله Neha insanın sakat, insanın nexweş ra êriş çêbûn, بله rojane ji xwe em bûyerên qetil kirin û jinan ra rûbirû dibin û çêy wan çê dikin, revandina zarokan, kuştina zarokan dibînin, dîsa mesela taciz, tecavüza dibînin û li gel vî yekê mesela bûyerên ku dawî da hem yani Batmanê, Şemzînanê, li Wanê çêbûn. Evana rastî dema em tînin û giştî li Türkiye'de de jem bijin. Li deryayê reş bigire heya deryayê Spî hayatê Kurdistanê. Her çar aliyê Türkiye'yi wek coğrafik olarak dibêjim. بله Ne warê siyasî, ne warê aborî, ne warê civakî de aramiyek nîne. Nîne yani. Çima rojane insan ya hevdû dikujin ya xwe dikujin. Ev bele sebep nîne demek ki aramiyek nîne vî welatê de. Gelo mesele tinê hemû Kurd e. Na, ama pirsgirêka Kurd ku wek pirsgirêka terorîzmê hat pênasekirin û her kesê te çek kir, te destpêkî cehşava kir ve qorûciyava kir û her kesê wek endamê şerê taybet te kir, asker te kir, polîs te kir, bekçî û nizanim çi, te çek dawana, deva insanan fêrê taciz, tecavüz, qetliyam, kuştin û desteserkirin û talankirinê kir, ev insan yani taybet îdî di nav civaka xwe yê heyî de nikare normal jiyan bike. Zilamên ku îro wek yani yani çawa bêjin şiklê ku zilamê îro Türkiye'de şekil girtiye ev e kujer e. بله Bi destê desthilatdariya Türkiye'yê ve ev hat ava kirin. Kujer biçi ku derêjî wê kujer be. Yani dayika xwe jî dikuje, hevjîna xwe jî dikuje, zarokê xwe jî dikuje. Yani em viya wek gotin nabêjin, pratik dibînin. Herkes îdî herkesê dikuje. Taybet zilam herkesê dikuje. بله û talan dike yani wek aydê xwe dibîne ji ber ku dibe yê min e çünkü devlet dibîne wisa nîzik dibe. Nîzikê devlet çawa nîzikê civaka xwe bibe, بله zilam jî wisa nîzikê malbata xwe dibe. û pratikê vî jî ev e. Herî dawî li Şemzînanê bûyerek ku çêbû yani rastî ew نشانه vê yekî hem karaseteke hem jî rastî pêwîst e mirov tabii ki cuda serva mijara lêkolîn bike û şîroveyê va tişta bike. Li hemberî vê çi dikare bêkirin mînak gel ji xwe ji bona vê pêvajoyê dibêjim mînak pê ku ev pêşva bikeve ji xwe daxwazên gel diyar in yani pêvajo dema ku bar dest pê kir gel got ku em dixwazin berbiçav gav bêne avetin û gelek caran jî derketin kolanan vê dawiya heftê wê dîsa derkevin kolanan mîtingên azadiyê werin li darxistin di nav avan da daxwaza tiştên ku niha em axifên daxwaza fîzîkî ya rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan tê kirin heman demê de em bêjin pirsgireka zimane statûya gelê Kurd e vana hemû jî tên kirin û ez xwazim vê yayê ra jî girê bidim dilgeş Samerî herî dawî anketek çêkiribû daneyên xwe parvekiribû dû derê de jî sedî heştê û çariyê civakî dixwaze ku çareseriyeke yasayî lê bi lezgîn çê bibe. Tu vana çawa dibînî? Tu yê ji bona mîtingên azadiyê çi bibêjî dîsa? Yani destpêkê eger ji bo mîting û ji bo tekoşîna gel nêrînê xwe bidim, niha erê me behsa hinî kuştin, qetliyam û êrişên ser civakê kir ama li kêlekê vî jî tekoşîna ku li ser yani li beramberê vî yekê tê kirin jî nekê me. Taybet mesela ev konferansên ku çêbûn konferansa Komerên Demokratîk çêbû, konferansa İslama Demokratîk çêbû. Wê sibe û dusibe jî wê gelek navendan da li Wanê, Mersînê, Amedê û Stenbolê metropolên mezin wê mîtingên azadiyê werin li darxistin. û gelek navendan wisa mesela gel dicivi, nîqaş dike, dipirsi yani tekoşîna li beramberê van êrişan mirov dikare bibîne ev ez bi xwe pir erênî dibînim. Yani tevî wateyekî hêviya civakê heye
و تکوشینا جواکه هی بردوامه و زندیه لبرانبری با ایرشان یعنی چقاز روشا گرماهی اپلا یعنی جیهان و کردستان پر زیده جی به راستی جیان راوستی جی به از وی هویه دامه اف میتینگین آزادیه و آستکی بلندا وره پیشوازی کرد پیامین کودوی درجی ورنداین از گرینگ دبینم البته دوی و گریدای tabi ev dema ku xebat çêbûn konferans çêbûn li wir jî erê mesela peyamên ku li wî derê hatin dayîn mirov çi yekê dibîne mesela dayîk axivîn hunermend axivîn kesên oldar axivîn yani ji beşê civakê herkes axivî hem daxwazê xwe hem nêrînê xwe hem pirsê xwe anîn ziman li wî derê de herkes gumanê xwe tîne ziman li beramberê vî pêvajiyê erê ama herkes hêviyê xwe jî tîne ziman yani daxwaza ya da hêviya ku aştî ser bikeve azadî û aramî pêş bikeve rastî ew girîng e mesela hêviyên dayîkan yê ku bi salan e bendêne ku rastî di welatê wan da aramî çêbe û gelek heskiriyê xwe zarokê xwe hevjînê xwe wenda kirine lê rûxmê vî wenda heye rûxmê va hemû tiştan jî eger daxwaza aştiyê dikin ez wî baweriye da me wê aştî pêk were îro sibe ama wê pêk were û ev mîtingên azadiyê jî tabî daxwaza vî yekê ye û kesên ku bi yek dengê daxwaz dikin hêviyê wan hene tên cem hevdû li wir yani helwestê xwe nîşan didin hani belkî wek tinê kombûyînek ez nagirim dest ez vî yekê bibêjim tinê em bêjin işte gel tê gel hevdû işte mîtingek çêdike û belav dibe newsa ji bo wî mîtingên ku rastî sibe û du sibe bê darxistin ev demdirêje tê pîlankirin û ji bo hem destektayîn û piştgiriya xwe ji bo pêvajiyê ye û hem wext jî helwestê xwe nîşandayîne helwest nîşandayîne ew kesên ku tevlêva civîna dibin tevlêva konferansa dibin çi wek mêvan be çi wek axaftvan be nîqaşa dikin girîng e çünkü nêrînê xwe û rexneyên xwe pêşniyarê xwe tînin ziman herî tiştê ku bala wan da ye dixwazin bala hinek kesan da jî ava bibe çê bibe û bi pirsê xwe ya da bi bersivê xwe hin tişta dîsa yani bînin bîra me hemûyan erê yani aştî wisa rihetiya va nabe yani بله شخو میناکی وی جی لجیهانی هیه یعنی ام جی ایرایی بگرن حیا ولاتین کو پرسکرک جیان کرنه انجی ناور واندا شهر هبونه و دورا لهواتنه کی چی بوی هم دزانن کو نتشت کو دناوا روجک دو ان سالک دو دا ویک پیکوری بله لی از وی جی بپرسم مگود کو رشنویز و بچه جم Erdoğan'a Musa payın dikin yani Musa tahmin dikin ligorien ku tegotine jivru şuna ve çebebe ligor nerinate ez dixwazim vê persêjî bikim çebebe bidîtina min ya ev samer awekî kiribû belê daneyên wê hebûn daneyê wîn hebû ez tinê wek çünkü hemû nel bîra min ne ez yek bi yek bibêjim yek du mînak bidim nîzikî hezar kes beşdar bûye ev hejde bajaran hatiye kirin mesela ev lêkolîn giring e tabî xebatên bi vî awayî ji bo raya giştî rastî çi difikire ya da pirsê wan çi ye mejî wan da çi heye mirov fehm bike ez vî lêkolînê giring dibînim yani hezar kes jî nekê min nîzikî hezar kes ew bûye beşdar bûye niha ji bo pêvajiyê pirsa kirine gotine hûn yani çi astê da dibînin ev pêvajû çawa pêşketiye divê çi werikirin divî evê da mesela ji bo ev pêvajû pêş bikeve sedî heftê çarê wan gotiye pêwîst e mafê hêviyê pêk were sedî heftê çar nekeme û ev tinê bajarê Kurda da nehatiye kirin
û gelek bajaran metropolên Tirka û Kurda da hatiye kirin. û sedê heftê sê jî gotiye statüya Birêz Öcalan were nas kirin. Yani ev jî yani evekî pir astekî bilind daye. û gotine pêwîst e kesên ku zindanê da tê ragirtin û kesên ku derveyê welatin ewana jî werin berdan, ev jî sedê heştê du ye. Yani kesên ku demek ki beşdarê vî yekê bûne, yani ji sedî pîncî em wisa bibêjin, hani di ewan da çi heye amaran da, dema sedî pîncî derbas kir, îdî piraniye. Ama ev sedî pîncî ji xwe derbas kiriye heftê, heştê, hinek heye sedî notin jî. Di wî astê da daxwaz heye ku ev pirsgirêk çareser bibe. û ji bo wî jî piraniya xwe vî yekê dibêjin, dibe pêwîst e sedî heştiyê xwe vî yekê da israr dikin ji bo kanûn ya da make zagun were guhertin. Eger ev neyê guherandin encam nagirin. û herî dawî pirsa ku hatiye kirin dibe li gor nêrînê we ev pêvajo wê encam bigire yan na. Mesela pirs kirine niha sedî çil û heftê wî gotiye na baweriya me nîne. Ev yani nekê me ama yek û baweriya wî heye zêdetir e. Dibe sedî pîncî du nokta ne. Yani pîncî sê gotine belê baweriya me heye ve pêş bikeve. Ama tabii li gel vî yekê ew jî anîne ziman. Yani pêwîst e çi were kirin. Em hinekî jî behsa wan bikin. Erê yani niha eger di nav civakê da nîzikê heman bêjin sedî not eger giştî amar em kom bikin, daxwazê pêşketina vî pêvajiyê dikin. Ama dibêjin ki eger ev pêvajo pêş bikeve, mînak gerek mafê ziman were naskirin. Divê kanûn were guhertin, yani make zagun were guhertin. Divê kesên girtîne werin berdin. Kesên ku derveyê welatin gerek werin welatê xwe yê ku wateyê siyasî de yani derveyê welatin. û müzakere de asta statû da bi Birêz Öcalan re were kirin. Mafê hêviyê were naskirin. Evana eger em hemû bînin cem hevdû eger vana bibe û tabii tiştekî jî xalekî girîng divê qayyûm pergala qayyûm were rakirin. Ji xwe ev eger pêk were rastî ev amar daxwaz nêrînê gele ev pêk were rewşa Tirkiyeyê wê ça bibe wê ser û bin bibe ama baweyekî erînî ser û bin bibe. Niha li Tirkiyeyê da yani hani wek komarî ez bibêjim konferansa Komara Demokratîk te jî ev yek hat nîqaş kirin, ez jî dixwazim li vir balê bikişînim. Yani du pêvajo hatin jiyan kirin. Pêvajiyekî yê ku wek xwe layîk pênasekir nîjadperest, komarê birêve bir û hem kesên xwediyê bawerî û oldarin înkar kir, hem jî netew û çanda înkar kir û tune kir, xwest tune bike. Lê encamê wî Tirkiyeyê da rastî aramiyek avadaniyek çêne bû, her çû xirabtir bû. Beşê duyemîn yê komarê jî wek komara oldarî mirov dikare hem wextê nîjadperest yek û niha li ser desthilatê mirov dikare pênase bike. Ev jî encam negirt û nagire jî. Niha ji ber ku tu ne hemû beşên civakê di nava xwe da nehewand. Her tim parçebûneke hebû. Her tim mafên gelên din civakên din an jî civaka heyî hate desteserkirin. Yani li vir da mirov çi dibîne? Ne olperestî, ne nîjadperestî, ne de zayentperestî ev jî pir giring e. Yani ev rêbazna dema tu esas bigirî û bi vana pergalek ava bikî, evana encam nagirin. Yani tu 100 sal jî kî komara Tirkiyeyê wek ew ê em wek komar ew bikin, tu 100 sal jî ser linga bimînî encam da tu her di nav alozî, gengeşe, qeyran û berbijêr ve biçî. Berbijor ve naçî. Ji bo ku Tirkiye rastî berbijor ve biçe. Ya da em wisa bêjin ji bo Tirkiyeyê da
jiyanek aram û aştiyane pêş bikeve pêwîste çi ew bibe em dikarin ya bêjin. Eger tu ziman, nasname û çand civakê qebûl nekî ew civak çawa bijî nikare bijî. Nikare bijî. Ji bo vê yekê pêwîstî heye li Tirkiyeyê de komarekî demokratîk ava bibe. û ev nîjadperestî, ev olperestî, zayendperestî ji holê rabe. Yani herkes bi zayendê xwe bijî, herkes bi baweriyê xwe bijî û herkes bi nete û bi çanda xwe bijî. Ev ne tune kirina. Yani hebûna te min tune nake. و میناکی ویژی لی دنیای هیا میناک ام ایرو بری خوب بدن سوئیسرا ام تبینن کلوی داری کانتون هنه لکیله که هفت همو جیان دکن و زمانی نوان هنه دیسا دکارم به زمانی خواب با آخفن بچند بستانا افش کسی را نابه پرسکرگه که اگر تو بخوازی نابه پرسکرگ اگر تو نخوازی دبه پرسکرگ مثلا همو اوه مثلا همو فراسته yani نها eger feraseta Türkiye'yi were guhertin hebûna civakên ku li Tirkiyeyê de çandên yê heyî li Tirkiyeyê de dewlemendiyek pir mezin e ji bo Tirkiyeyê. Ev Tirkiyeyê pêş de bibe, ne paş de bibe. Lê nîzîkatî ne bi vê awayê. Nîzîkatî ji ber li ser nîjadperestî pêşketiye, ji ber yekfikrî pêşketiye, yek zilamî pêşketiye. Yên dîtir her tim dibin tehdît û bin êrişê daye. Ji bo vê erê niha ev pêvajo eger rastî birê ve biçe divê hinek tişta were kirin. Divê awê de jî ez şaş nebim dema Ömer Çelik axivî gotibû. Dibo ji bo ku hinek tişt pêş bikevin destpêkê divê hin komisyon çê bibin. Hinek tişt werin teyîtkirin û tespîtkirin. Erê yani hinek tişt lazim e di nav vî civakê de were lêkolîn kirin. Ev komisyona hakikatê çê bibû. Yani yek ji wan kesan jî kadir inanir bû îro jiyana xwe ji dest da. Ji bo aştî herî kim ji bo kesekî bû ku di nav civakê de xwast rol bilêze. İnsanekî wek rewşenbîr xwast ew bike, tevger bike. Îro mixabin ewî jî vî pêvajiyê ku wek Sırrı Süreyya Önder yani encam negîşt encamê jiyana xwe ji dest da. Hêviyê xwe hebûn heya dawiyê. Ez dibêjim ev hêvî jî giring e yani erê komisyon pêwîst e ava bibin. Ji bo ku rastî daxwazê gel, nakokiyên gel, pirsgirêkên gel di nav va civakê de ê civakê Kurd û ê Tirk ê civakên dîtir yani çi ne? Çawa werin çareserkirin bi kîjan rêbazê lehvatin çê bibe. Niha ev bi salan e heta bi hezaran salan e di nav civakê de çê dibe. Dema du malbat şer dikin hinek navbenkarî dikin ya da dema du artêş şer dikin tên cem hevdû lehevkirinek çê dikin peyman çê dikin. Yani peyman pêwîst e ama ji bo peymanê jî pêwîst e mebdeh hebin. Yani ev mebde jî ne li ser esasê yani giringe ne li ser esasê tunekirina hevdû bibe. Li ser esasê rastiya hevdû naskirin û qebûlkirinê be. Yani erê eger ez nikarbim bi te ra jiyan bikim tunebûna min ji te ra ciyekî belkî kursiyekî dîtir vala bike ama tu te tinê jî nikarî jiyan bikî. Tu tinê heya ku derê bikarî jiyan bikî tinê ez û ez û ez dawî da ez jî namîne. Eger em nebin ez jî nînim. Yani bi vî ferasetê eger nîzîkatî pêş bikeve û komisyon werin ava kirin, lêkolîn werin kirin, wî demê dibe eger na tinê wek gotinê radarê Tirk bi tinê pekeke gav bavêje ya da tinê işte dibêjin ya bila çek berdin nizanim bên teslîm bibin ki ewan da yani ji ber ku sedî sed em nizanin wê çi bi li gor gotinê wan dibêjin işte bila bên çekê xwe bidin me bi vê awayê nabî yani gerîla çekê xwe amade ye bişewitîne û şewitand û ji te ra dibêje îdî min xwe fesih kiriye ez wek hêzekî tekoşer şervan û parêzvanê gelê xwe ez ê her tim hebim yani wek hêzekî parêzvan niha divê ev mesela bi awayekî
çareser bku ev kesên ku bi salan tekoşîn dikin parêzvanê gel lê xwe ne ew pirsgirêka ku wiya derxistiye ser wî çiye ya da beramberê te derxistiye tekoşîn dike ew pirsgirêk ji holê rabe eger na îro bê dakeve jî sibê wê dîsa derkeve ev gotinê Bülent Arınç bixwe bû yani ku ben de olsam daha çıkardım bana yani tiştê ku hatime kirin ji min re jî hatime kirin wê jî bikiriba tamam sibe yekî dîra were kirin sibe yekî dî jî derkeve demek ki mesele ne ew e tinê yani em wisa dest bigirin belki rasttir bibe بله ام جیش خو هدی بر به داویه و تنه لی من دست بکا برنامه دا گوته بو کوی میوان ما ج سوئیس ره به مخابن جبر هیم پرسکره کی خو نکاری بو تایلی به بله فستیوال روزا یک شمه و لی سوئیس ره پیکوری ام ویجی به بیجن تو بخوازی داوی دا تشتکلی زده بکی کرم که yani ev va festival giring dibînim festivala Zilan yani ye Zilan Almanya cuda çêbû festival ye Sakine Cansız jî wê Swîsre çêbe û festivalek dîtir jî yê Zilan Londonê çêbibe tevgerên jin rastî li diasporayê li Avrupayê bi vî awayê ya da jinên Kurd bi vî awayê xwe ser linga dihîlin tên cem hevdû çanda xwe yani dîsa parve dikin bi xwarinê xwe cilûbergê xwe bi hunera xwe bi siyaseta xwe bi hebûna xwe dîsa dema wî kombûyînê ava dikin carek dîtir vî têgihîştinê ez dibêjim herhalde dibînin em hene û em bi hevdûra hene û ev festîval jî cihêbiyekê ye ku hem xwe nû dikin hem xwe didin naskirin hem çanda xwe bi xwe re carek dîtir nûjen dikin ji bo vî festîvalên ku çêdibin taybet hani beşdariya wan û bi awayekî gelerî beşdarkirina wan giring e komiteyê amadekar jî çünkü ev demek em dişopînin jî amadekariyê ev demek dirêje dike û ez bawer dikim ber bi dawiyê ve jî hatine amadekariyê wan gel herî zêde jim vêyayê merak dike min jî dema ku beriya ku ev bikevin wî weşanê min pirsî bû ka amedekarî ve dikîjan astêdane ji ber ku dûnya aniha pir germ e nava gotinê xwe de got Avrupa kelekela wî ye lê gotin ku li Swîsre wan ewlehî girtiye û amedekarî di wê astê danîne ku jin dikarin bi rihetî tevlî Festîvala Sakine Cansız bibin ya roja yekşemê belê em jî hatin dawiya bernama xwe dîlgeş gelek spas dikim ji bo tevlîbûn û nirxandinên te yê girîng belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe spas ji bo temaşekirina we heta hefteyeke din bimînin di nava xêr û xweşî de